ê me programên me de heye. Berdevkê Platforma Zimanê Kurdî Şerefxan Cizîrî bi nûnerên partiyên Kurd re daxuyaniyekî li dar xist û ragihand ku bi partiyên opozisyonê yên li Parlamentoya Tirkiyeyê re hevdîtinan pêk aniye û ji bo zimanê Kurdî bibe zimanê fermî û zimanê perwerdehiyê daxwazê xwe dubare kiriye. Şerefxan Cizîrî ragihand ku wek platform amade ne ku ji bo mafê zimanê Kurdî bi her kesî re hevdîtin û hevkariya bikin û daxwaz dikin ku Saziya Zimanê Kurdî li Bakur û Tirkiyeyê bê sazkirin û li Parlamentoya Tirkiyeyê jî bê pejirandin. Cizîrî, girîngiya sazkirina saziyeka fermî ya zimanê Kurdî ji bo Kurdistan 24 wiha ragihand. Heger saziya ziman di parlamento de hat pejirandin, ew tiştê ku bi dû re bên, yanî di warê pirsgirêkê ziman de, di warê ew pisportiya ziman de, di warê derfetê ziman de, wextê ku ev di parlamento de hat qebûlkirin û rêziknama wêna û kesê ku tê de kar bikin, rojnamevan bin, nivîskar bin, kî dibin, wexta ku hat damezrandin, helbet wê armancê wêna jî bên diyarkirin. Heta niha mesela em bêjin alfabê ku em bi kar bînin bigirin, heta ku mesela em bêjin tiştê devokê herêmî em ê çilo karibin çareser bikin wê di wî warî de xebat bên kirin. Ku saziyek wilo ji alî dewletê de hat avekirin, hat qebûlkirin, Yanî di parlamento de hat qebûlkirin budça wê hebe kesê ku pispor in tê de bixebitin, helbet wê ev statuyekê bide pirsa zimanê kurdî bi xwe jî. Nûnerên partiyên siyasî yên Partiya Demokratîk a Gelan hdp û partiyê din yên Kurd jî hevkarî û piştgiriyên xwe ji bo xebatên li ser zimên ragihandin. Hevserokê HDP'ê yê Diyarbekirê Zeyad Ceylan jî da zanîn ku heta Kurdî Negê statuya xwe xebatên ku hatine kirin kêm in û ragihand ku ew amade ne bi hemû hêzên xwe ve ji bo zimên xebat bikin ku hevkariya xebatên zimên rêya yekîtiya siyasî jî xweş dike. Em ji bo mileta xwe jî û ji bo zimanê xwe jî çi bikin hindik e. Elbette kî dibû ku ji mêj ve bihatana kirin. Lê pêşê me gotine mirov ji kuê zirarê vegere li wê jî kar e. Platforma me eva sê salê wî qediya kete sala çara. Bû sebeb ku siyaseta Kurd, sazî û dezgehên Kurd an jî partiyên Kurd ê ku pir nedihatin cem hev bû sebeb ku neh deh sazî û pêkhateyên siyaseta Kurd û Kurdistanê bi rehetî bêne ber hev, mijara ziman nîqaş bikin. Rêvebirên platformê ragihandin ku ew ê daxwazên rewa yên ji bo zimanê Kurdî de bi biryar bin û kar û xebatên xwe bi berfireh ji bo bidestxistina wan mafan bidomînin. Sidiq Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.